Rojnamevana Argomîntî Ayfaktî nivîsîneke Serokê Milbendê Zanyarên Siyasî Aleksî Moxîn bilav diket û dibêjit, Ew pêşbînî diketin ku karekî mezin dê bi serê Tirkiye hêt piştî ku Tirkiye rêkeftina Ewropî ya mafê mirovî pêşil kirî. Piştî Erdogan daxwazî ji Îslamiyên radîkal kirî bihêne ser caden da ku berevanî ji desthilata wî bikin û desthilata wî bitir berfireh bikin bi hêceta karkirin bo avadankirina welatî. Aleksî dibêjit, Ew karê hatê kirin ku çendîn çerxa bo çona Tirkiye bo nav Êketiya Ewropa bûye xewnek ku çi caran nabite rastî. Ew agirî jî çavên piştevanên Erdoganî diçin ku diviyan Împeratoriya Osmaniyan nû bikene ve, lê digel borîna demî diyar dibit ku Erdogan û hevalên wî ne serkeftî bûn bi cih înana wê xewnê û egerên serekî bo bazirganîkirina Tirkiye digel teroristên daiş vedigerêt. Ji ber wê çendê Erdogan xwe nêzîkî welatên Ewropî dikir. Di dirêjiya nivîsîna xwe de Aleksî dibêjit, Erdogan daxwazî ji cemawerê xwe û piştevanên xwe dikir biçine ser cadeyan. Lê bi hebûna Erdogan nearamiyek li cem wan kesan û welatan peyda bûye ewên Tirkiye bazirganiya neftê û karên hunerî di gel de diket. Serokkomarê Tirkiye bi xwe jî vê çendê baş dizanit. Lewra projê Esmanî bo demekî hate ragirtin. Wekû projê dumayî dihêtin digel Êketiya Ewropa. Ew jî piştî gengeşeya dijwar di navbera Tirkiye û hevalên wê yên Ewropî bo dirustkirina desthilateke îslamî ku nêzîkî ji xîlafetê. Ji layekî dî ve Erdogan bersivan pêşniyarên berpirsên Emrîkî û Ewropa ku dibêjin, Pêşilkarî li dijî mafê mirovî li Tirkiye dihêne kirin û pêngavên jî xwe mezintir dihavêjin û bi vê çendê Tirkiye hindek pêngav havêtîne ku xwe ji wan dûr biket. Derbarî dosyeya Kurdan jî nivîser dibêjin, Ew arîşeke dî ye û pêtivî Erdogan di paşerojeke nêzîk de çareser biket û divêt hezra serbixwe ya Kurdistanê bin ax biket ji ber wan pêşhatên bilez yên lawaziya desthilatê li Iraqê û Sûriye. Bûye egerê hebûna hizra serbixwe ya Kurdên Tirkiye. Li ser wê pirsê jî Erdogan qumarê diket bi hemî şêwekî paşeroja wî wekû Saddam Hisên lê bihêt. Ji ber ku di pêşiyê de dostekî giring bû Emrîka û niha bûye dijminek. Dîsa ne serkeftina wî di çareserîkirina pirsa Kurdî de.